Dema xweş be bînerên hêja îro heştê adar roja jinan ya cîhanî destpêkên vê rojê li tevahiya jinên kedkar yên li seranserê cîhanê pîroz dikin û em ê hewl bidin careke din di nava 20 deqin û çên cîhanê de bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku rû dane ji we bînerên hêja re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja em bi Ukraynayê dest pê bikin. Rûsya bi êrişa xwe ya berfireh ya li ser Ukraynayê dixwaze bêhin lê biçikêne, lê Ukrayna ragihand ku di encama berxwedaniya wan ya li dijî hêzên Rûsyayê de bêtirî 12,000 leşkerên Moskowayê hatine kuştin. Di êrişên li ser bajarên Sûmî û Xarkîvê de Zarok jî di nav de 13 kes hatin kuştin. Jimara kesên têne koçberkirin ku tenê gihiştine Polonyayê milyonek û 67,000 kes derbas kirin. Welatên cîhanê jî bi cezayan berdêlên giran bi Moskowayê didin pêkanîn. Di nava deh rojan de cezayên li ser Rûsyayê hatine ferzkirin wisa lê kiriye ku ew di asta navneteweyî de cihê xwe di rêza yekemîn de bigire. Li Ukrayna 13 roj in şer bi dijwarî didome. Rûsya êrîş dike û Ukraynayê jî hewl dide li gorî derfetên di destê xwe de parastinê bike. Heta niha hêzên Ukraynayê karîne heta astekê vê armanca xwe pêk bînin. Serfermandariya Ukraynayê têkildarî şerê navbera hêzên wan û Rûsya ku ji 24 ê Sibatê dest pê kirî û heta heftê Adarê eşkere kir. Li gorî vê, bêtirê 12,000 leşkerên Rûsyayê hatine kuştin. 48 balafir, 80 helîkopter, 303 tank, 1036 maşînên zirxî, 120 top, 56 pergalên avêtina roketan û 27 pergalên parastina hewayî yên Rûsyayê hatine bêkêrkirin. Her wiha 474 wesayît, sê botên bilez, 60 wesayîtên sotemeniyê û heft balafirên keşfê hatin armanckirin. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Rûsyayê Îgor Kunaşenkov îdîa kir ku ji roja operasyonê û heta niha karîne 2482 binesaziyên leşkerî têk bibin. Artêşa Rûsyayê êrîşên xwe yên li ser bajarê Sumî yê dikeve rojhilatê Ukraynayê dijwar kiriye. Di êrîşa li ser avahiyan de careke din sivîl bûn qurbanî. Servîsa lezgîn a Ukraynayê ragihand ku di êrîşa duh êvarî li ser bajar pêk hatî de di du jê zarok neh kes hatin kuştin. Her wiha li bajar şewat jî derketiye. Li Xarkîev jî êrîşên Rûsyayê hebûn. Di armanckirina agahiyên sivîlan yên li herêmê de çar kes hatin kuştin. Di vê navberê de reva ji nava welat jî didome. Bi sed hezaran Okraniyên ku berê xwe didin sînorê welatê cîranan li benda derbasbûnê ne. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku heta niha nêzî du milyon kes koçberî derveyî welat bûye. Ji roja êrîşê heta niha bêtirî milyonek û 67,000 kes derbasî Polonya bûn. Di vê navberê de cezayên li dijî Mosko ku di qada navneteweyî de têne ferzkirin, welat xistiye nava zehmetiyê. Di nava deh rojên destpêkê yên ji êrîşa Rûsya bû sedema ku cezayên li ser ji Îran, Sûriye û Kurya Bakur derbas bike. Li gorî daneyên toleyên cîhanî ji 22 Sibatê ve 2778 cezayên nû li ser Rûsya hatine ferzkirin. Bi vî awayî jimara tevahî cezayên ku li ser Rûsyayê hatine sepandin. 5530 derbas kir. Bi vê hejmarê Rûsya bû welatê yekem yê cîhanê ku ewqas ceza li ser hatine ferzkirin. Belê li Ukrayna rewş aloztir dibe, şerê heyî dijwar dibe û hêzên Rûsyê ber bi paytext Kîevê ve diçe. Hêzên Ukrayna li derdora paytextê parastinê xurt dikin li bajarê Xarkîfyê dikeve. Rojhilatê welat jî wêraniyeke zêde heye. Hêzên cudaxwaz yên li herêma Donbasê ji maşîneyên zirxê yên nû sewqê herêmên nû dikin. Li Ukraynayê 13 roj in êrîşek ya wêraniyê heye. Artêşa Rûsyê her çiqasî îdîa dike ku bi baldarî pêş dikeve, lê dîmenên ji nava Ukraynayê derdikevin tişteke cuda dide nîşandan. Artêşa Ukraynayê bi çekên di destê xwe de hewl dide pêşî li Rûsyayê bigire. Di vê çarçoveyê de komeke leşkerên Ukrayna li dijî tanka Rûsya kemînek danîn. Di encamê de tank hate teqandin. Li rojhilatê welat şerê herî dijwar pêk tê. Ji bo zanîna asta dijwariya şerê li Ukraynayê tenê dîtina çend dîmenên ji nava bajarê Xarkîev bi têrê dike. Ev der navenda bajar e. Di encama êrîşên artêşa Rûsye ya li ser bajar de wêraniya ku derketî xuya dike. Li derdora paytexta Kîev amadekariyên zêde yên ji bo parastinê têne kirin. Artêşa Ukrayna li derdora paytextê bendên kontrolê asê dikin. Fermandarê leşkerî yê Kîev li ser xurtkirina parastina bajar agahî da. Gundiyên li bakurê Kîev jî bi teraktorên xwe hewl dan tanka ku artêşa Rûsyayê li pey xwe hiştiye kişandin û birin ji hêzên Ukraynayê re. Gundê û nêçîrvanên li herêmê dibêjin tê xuyakirin ku ev tank ji aliyê Belarûsyayê ve hatine. Nîşaneyên spî yên li ser tankê jî vê yekê nîşan dide. Leşker dibêje ku ew ê piştî kêmaniya tankê çareser kirin wê bikar bînin. Li aliyê rojhilatê welat cudaxwaz ji bo derbaskirina astengiyên avê pirên çêkirî bikar tînin. Di ser van piran re maşîneyên leşkerî yên nû derbasî herêmên din yên Ukraynayê dikin. Ev yek jî tê xuyakirin ku artêşa Rûsyayê dixwaze ji aliyê rojhilat yê herêma Donbasê ve bi pêş ve were. Hemwextî van pêşketinên li rojhilat, Wezareta Parastinê ya Rûsyayê dîmenê şerê helîkopterên ku bi şevê beşdarî operasyonê bûne weşand. Her çiqasî cihê operasyonê nehatibe diyarkirin lê ya tê xuyakirin ku bi riya helîkoptera K 52 êrîşên dijwar li dijî artêşa Ukraynayê pêk tê. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî di berxwedana li dijî Rûsyayê de gav paş de navêt. Zelenskî li ofîsa serokatiyê ya li paytext Kîevê ku rojan êrîş li ser tê ji gel re axivî û got, Ez li Kîevê ez ê bimînim, xwe venaşêrim û ji kesekê jî natirsim. Serokê Ukraynayê rexneyên tund li lîderên Rojavayê kir û got, Ev 13 roj in hûn tenê sozan didin. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy ji destpêka şerê Rûsya û Ukraynayê ve duh cara yekem li ser maseya xwe ya li ofîsa serokatiyê ji gel re axivî. Volodymyr Zelenskiy di vîdyoya ku nêzî neh deqe de wiha got, Me digot roja duşemê rojeke dijwar e. Li welatê me şer heye û niha ji bo me her roj duşem e. Em di roja duwazdan a têkoşîna xwe parastina xwe de ne. Zelenskey diyar kir ku her kes di nava parastinê de ye û ev tişt anî ziman. Her kes li cihê ku divê lê be. Ez li Kiyêvê me, ekîpa min bi min re ye. Serokkomarê Ukraynayê spasiya xwe ji bo her kesê ku xwe û welatê xwe bi qehremanî parastiye kir û wiha got, Em dizanin ku kîna dijminê me bi bombebardûmana li bajarên me namîne. Ev kîn ne ya me ye. Ji ber vê yekê şopa dijmin namîne. Em ê her tiştî ji nû ve ava bikin. Bajarên ku ji aliyê dagirkeran ve hatine hilweşandin, em ê ji bajarekî ji rêzê yê Rûsyayê xweşiktir bikin. Volodymyr Zelenskiy îdia kir ku Rûsyayê soza xwe ya vekirina korîdoreke mirovî bi cih neaniye û tenê ji bo gulereşandinê ji medyayê re cihekî diyar vekiriye wiha domand, Gera siyemîn a hevdîtinên li Belarûsê pêk hat. Ez dixwazim bibêjim ku ev gera siyemîn û dawî ye lê em rast dibêjin. Ji ber vê yekê em ê biaxivin. Heta em riyekê bibînin ji gelê xwe re bibêjin aştî bi vî rengî tê, em ê di dan û standinan de israr bikin. Zelenskiyê diyar kir ku ji bo 96 Ukrayniyên ku di şer de hatine kuştin, biryarnameya xelata dewletê îmze kiriye û wiha dawî li gotinên xwe anî, Ez ê niha tenê tiştekî bêjim, ez li Kiyevê dimînim. Ez xwe venaşêrim, ji kesî jî natirsim. Rûsya, zeminolê 30 rokîv. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy di daxuyaniya xwe ya îro de dayî jî careke din welatên rojavayî bi tundî rexne kir û got, Ev 13 roj in hûn tenê sozan didin. Belê bînerên hêja berdêla şerê li Ukrayna beşeke mezin ya cîhanê dide ji ber şer nirxê petrol û genim buha bûye ev yek jî raste rast bandorê li ser tevahiya pêdiviyên jiyanî yên rojane dike ji 2008 û heta niha Cara yekemîn e nirxê petrolê xam hema bêje digihêje nêzî 140 dolarî, ji bo genim jî tirseke zêde heye. Di nava van rewşan de Dewletên Yekbûyên Amerîkayê dixwaze petrol û gaza Rûsyayê di qada navneteweyî de jî bide rawestandin. Êrişa Rûsya ya li dijî Ukraynayê li seranserî cîhanê bandora xwe dide hîskirin. Di warê pêdiviyên jiyanê de bihabûna zêde çêbûye. Xwediyê yek ji mezintirîn şirketên gubreyê yê cîhanê pêşbînî kir ku dagirkerina Ukraynayê dikare pêlên şokê di nirx û pêdiviyên xwarinê de çêbike. Şirketa bi navê Yara International li 60 welatan kar dike û piraniya pêdiviyên xwe yên madeya xam ji Rûsyayê digire. Xwediyê şirketê Svein Tor Holsether ku dibêje bi bilindbûna bihaya elektrîkê dibe ku lêçûn pir zêde bibin. Rewşa ku ji ber şer derketiye weke keraseta li ser kerasetê pênase dike. Holsether ji BBC re got, Her tişt bi saetê diguhere. Ji ber ku Rûsya û Ukraynayê di nava hilberînên herî mezin ên çandinî û xwarinê de ne, Rûsya di hilberîna genim li cîhanê de xwediyê 18% ye, Ukraynayê jî 7%. Tenê ev her du welat di rewşa asayî de ji genimê ji bo derve tên şandin de 12 milyar dolarî qezenc dikin. Gelek welat, bi taybetî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Yekîtiya Ewropayê û Îngilîstanê, ji 24 ê Sibatê ve cezayên aborî yên tund li dijî Rûsyayê sepandine. Hate diyarkirin ku cezayên di warê enerjiyê de ku Rûsyayê dahateke mezin bi dest dixe dijwar in. Lê belê çavkaniyeke din Yekîtiyê de ji ajansa Reuters re axivî û got, Di 24 saetên dawî de helwesteke vekirîtir ji ramana qedexekirinê re heye. Kongresa Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê dikare ji bo qedexeyeke bi heman rengî gav bavêje. Seroka Meclisa Nûneran a Amerîkayê Nancy Pelosi wiha got, Lêkolîn li ser pêşnûmeya ku kirîna nifta Rûsyayê qedexe dike tê kirin. Bihaya petrola xam a Amerîkayê duh şev 8% zêde bû û derket 130 dolar û 50 santî. Nirxê varêla petrola xam ji 2008 û heta niha gihişt asta herî bilind. Ev qedexeya cezayan wê bibe yek ji xalên girîng ên rojeva gera Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Antonio Blinken ya ku dawiya hefteyê dest pê kir. Lê ji niha de Almanya li dijî vê yekê bertek nîşan dide. Ji ber ku Almanya 42% nifta xwe û 55% gaza xwe ya xwezayî ji Rûsyayê dikire, ev yek nîşan dide ku wê girtina vê biryarê ji bo Almanyayê ne hêsan be. Belê her bi krîza Ukraynayê re welatên sinorê Rûsya û ne endamên Yekîtiya Ewropayê ne ji rewşa xwe êdî ditirsin. Yekîtiya Ewropayê xwe amade dike ku serlêdanên Ukrayna, Moldova û Gurcistan yên ji bo bibin endamên yekîtiyê kirine lêkolîn bike. Sefîrên welatên endam ji bo Konseya Yekîtiya Ewropayê do bi şev li ser serlêdana her sê welatan deng bide li hevkirin. Bi vî awayî gava yekemîn a pêvajoya teknîkî piştî serlêdana endamtiyê hate avêtin. Di xala dawî ya vê pêngavê de ku destpêka pêvajoya dirêj a namzetiya Yekîtiya Ewropayê ye, welatên Yekîtiya Ewropayê dikarin bi girtina biryarên di asta herî bilind a siyasî de bibin namzet. Ji bo vê jî erêkirina hemû welatên Yekîtiya Ewropayê pêwîst e. Lê di van salên dawiyê de tê zanîn ku hin welatên Yekîtiya Ewropayê bi çaveke erênî li mezinbûnê nanêrin. Ji ber vê sedemê tê gotin, Komîsyona Yekîtiya Ewropayê dibe ku hevkariya bi îmtiyaz a bi heman rengî ji her sê welatan re pêşniyar bike. Ji bo welatên serlêdan kirine bibin endam, divê di warê aborî û siyasî de rêgezên yekîtiyê pêk bînin. Ukrayna, Moldova û Gurcistan hefteya borî di nava êrişa Rûsyê ya li ser Ukraynayê de serlêdanên xwe yên ji bo endamtiya Yekîtiya Ewropayê pêşkêş kiribûn. Tê payîn ku serlêdanê her sê welatan ji aliyê lîderên welatên endam ve bêne nîqaşkirin. Ev yek jî wê navbera 10 yazdehê Adarê li Fransaya ku serokatiya demkî ya Yekîtiyê dike pêk were. Ji destpêka salê ve Koreya Bakur neh mûşekên xwe ceribandin bi vê yekê re diyar bû ku wan lez daye xebatên xwe yên mûşekan li dijî vê yekê tevî Dewletên Yekbûn Amerîka û Japonya 11 welatan ev helwesta Koreya Bakur şermezar kirin. Endamên Konseya Ewlekariyê yên Neteweyên Yekbûyî doh civîneke girtî li dar xistin. Piştî civînê, daxuyaniyeke hevpar li ser navê 11 welatên ku Dewletên Yekbûyên Amerîka, Brîtanya, Fransa, Japonya jî di nav de ye hate dayîn. Di daxuyaniya hevpar de ceribandinên mûşekên balîstîk yên Pyongyangê hate şermezarkirin. Welatan ji konseyê xwestin ku bi tundî bersivê bide kiryarên Koreya Bakur. Di daxuyaniyê de hate gotin, Koreya Bakur li cihê dîplomasî û kêmkirina aloziyê bi binpêkirina biryarên konsey û hiqûqa navneteweyî lez daye ceribandinên mûşekên balîstîk. Her wiha bang li 15 endamên konseyê hate kirin ku bi yek dengî van kiryarên xeternak û derqanûnî şermezar bikin. Konseya Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî ji bo bersivê bide, Koreya Bakur ji destpêka salê ve pênc caran bi rewşeke awarte civiyabû. Ji ber vetoyên Rûsya û Çînê jî civîn encam dernediket û ev yek jî dibû sedema bertekan. Li Awistralya barana zêde rojhilatê welat di nava avê de hiştiye bi derbasbûna rojê re jimara qurbaniyên ji ber lêhiyê giran dibe. Rêveberiya welat ragihand ku heta niha 20 kes ji ber lêhiyê jiyana xwe ji dest dane. Servîsa meteorolojiyê hişyariya wê yekê da ku di nava 48 saetan de dibe baran hîn bibare û lêhî rabe. Li gorî rayedaran heta niha 20 kesî ji ber lêhiyê jiyana xwe ji dest dane. Hate ragihandin ku ji Sydneyê derdora 60,000 kes hatine veguhestin. Li bajar, pir, mal, wesayît di nava avê de man, banê supermarketan jî hilweşiyane. Bendava Manly ya ku li bakurê bajar jî Duh ve fewriye. Hate xwestin ku derdora 2000 kesên li derdora bendavê ji herêmê bêne veguhestin. Li eyaleta Gal a Başûr ku û baran ev du hefte ne dibare dewam dike. Li qadeke ji 20,000 kîlometreyî alarma lêhiyê jî hatiye dayîn. Belê bînerên hêja min li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya canî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.